Bismillahirrahmanirrahim. Belê dîsa li ser van înşaata, li ser van avayiyê ku çêdibin, van hosta û îşçî û karmendê ku li ser van înşaata dişixulin, hinek qalib çêdikin, hinek demir girê didin, hinek dîwara çêdikin. A ji te re bêjim her yekê îşekî wa heye. Li ser vana dîsa em çend gotina dixwazin bibêjin gelî temaşevana. Dêna xwe bidî de van îşçiya qaîde û quralekî wa heye. Rêbazeke wan heye, qanûneke wa heye. Patronê wa, xwediyê îş, mutehîdê wa gotiye serê sibê li hefta yan li heşta bi dest îş dikin êvarî saet li çara hegel pênca peydos dibê. Ne bi ser û dilê xwe ne di vê şirketê de. Bi ser û dilê xwe çênabe. Û heta nebê saeta nîvro saet 12 jî got bê ka em ê rûnê em ê îsrahetê bikin îsrahet ji ware nîne. Îsraheta wa ji 12 heta yekê ye. Xwe naxwe dixwin. Ha beriya hingî nizanim saetek ji bo îsraheta çayê jî çakê vexwin. Piştî esrê wan jî çayekê vexwin. Ya heye ya tune. Ji xeynî van kêlîka got bê ka em ê rabin. Em ê bi ser û dilê xwe li va hewşa, li va dera em ê ji xwe re kebabê çêkin, mangêla, mangalê çêbikin. Yan em ê ji xwe re muzîkê berdinê de reqs û govendê bikin. Misade ji warê wilo nîne, ne wilo. Dema ku vê kamê bi ser û dilê xwe bin, qîma vîn patronî, vîn mutehîdî xwediyê van înşaata ji wan re nayê. Pereyekî belaş nadê wan. Dema ku em ji hinek kesan re dibêjin ya filan tiştê henê heram a, vî tiştî nekin ya bê mana xwe em heyat û jiyana xwe nemêzênin. Bê mana xwe em keyfê nekin, mana xwe em li vê dinyayê em li keyfa xwe nekin. Dema ku em dibêjin heyra vê tîcaretê nekin, di vê îş û karî de neşixulina bi heram a, ê bê mana xwe em çi bikin? Neçine vê dawetê reqs û govendeke bi vî miqamê heram nekin, zilam û pîrek nav hevdû de bi vî miqamî nelîzin. O dibê hûn nahên em keyfekê bikin. Ê çima naxwe îşçiyê vê înşaatê belkî 20 heb zêdetir îşçiyê van înşaata hene. Çima ew nikarin rabin hal vê hewşê reqs û govendekê bikin, dev ji îşê xwe berdin. Bê em ê li vê dê govendekê girê bidin. Dema ku patron ji wan re bêje Çima hûn vê govendê digirin? Karin cewaba wî bidin, Yaw tu nahêlin em keyfa xwe mêzênin. Ma em keyfê jî nekin. Yaw keyfê bikin ne di vê saeta eyş de. Hûn li vê saetê de hûn bê em ê keyfa xwe bikin. Qîma min nayê. Eyş disekinê. Ez pera nadime we. Ha ne hûn şirketa min neşixulin û hanin 24 saeta li mala xwe hûn reqs û govenda xwe keyfa xwe girê din min netîcê de. Lê belê li vê derê Hûn vê kamê reqs û govenda xwe bikin. Ez mînakê tênim yanî mînaka herî piçûk ji vê reqs û govenda zilam û pîreka heramiyê nav hevdu de ji wê dibêjim. Dema ku em vê heyra vê daweta hene nekin bila zilam û pîrek nav hevdu de nereqisin. Wate ku em vê bila zilam û pîrek nav hevdu de nereqisin û dê û nayên em keyfekê bikin. Ê de heydê bila îşçiyê vir jî bila keyfekê ji xwe re bikin. Çima keyfê nakin? Nikarin vê keyfê bikin newno. Dema ku naxwe min dibê vê faîza henê nekin, va qanûnê beşerî pêk neyênin, xwe ji van taxûta re teslîm nekin, ji qanûn û nîzamê wa re berdest nebin, heqê hakimiyetê û yönetimê rêveberê nedine wa, îhtîraza nekin. Rabbê alemê dibê, Eyehsebul însanu en yutreke suden, Ma qey însan hêvî dike, hesêb dike ku wî serberdayî bê. Î bi ser û dilê xwe bê. Ama keyfa wî çi bixwaze wê bike. Na. Keyfa xwe çi bixwaze nikare. Bê çawa îşçiyê vê înşatê ne bi keyfa xwe ne. Ji xeyrî saeta xwarinê a nîvrokî nikarin rabin li va hewşa bê em ê kebab mebab a mangela ji xwe re çêkin û keyfê bikin weke wene seyranê, wene wene gezmaxê, pîknîkê. Çê nabe. Saeta xwarinê, saeta xwarinê. Ha ji te re bêjim. Saeta xwarinê, saeta xwarinê. Xilas. Saeta çayê, saeta çayê. Zêdeyî vê nikarin tiştekî dî bikin. Bê çilo avana nikarin îtîrazê bikin. Avana nikarin îtîrazê bikin. Eynî wilo divê ku em jî nikaribin li hember Rebbê xwe dema ku ji me re were gotina viya heram e, divê ku em vî tiştî em nekin. Yanî. Bala milê ya van îşçiya zeydeyî kêlîka îstirahetê ez walvada nabînim ku ji xwe re gezmaxê digerin, digerin, xwarin marina çêdikin, çayê dibexwin, reqs û govenda hê min nedîtiye. Ê de kerem kin keyfa xwe mêzênin li vê hewşê li ser va banê li ser van devera va ban mana dev ji îşê xwe berdin. Tabşo, pensa, kelpetan, bêçe malzemê înşaatê bavêjin. Qederekê ji xwe re saetekê keyfa xwe mêzênin. Çima hûn keyfa xwe namêzênin? Patronê weke we însanekî ew jî weke we musade nake ji we re newlo. Hûn zanin ku hûn hatine vê derê ev der ne cihê reqs û govendê ye. Ev der cihê ku hûn bişixulin. Heger hûn bişixulin patron wê maaşekî perekî bidê we. Heger hûn neşixulin pere nîne. Aa. Eynî kes dema ku êdî hûn ji vê înşaatê derketin jî dîsa ji keyfa helal pê ve hûn nikarin keyfê bikin. Wate ku niha êdî roja ku paydosa we bê, roja îstirahetê bê, wala hûn ê bê em ê hene dawetê, daweta merivê me ya zarwê me ya me çine dawetê. Ya hûn dê neçin vê dawetê nekin, ya hûn dê mam keyfa mam keyfê nekin. Çima hûn hingî hûn cewabê didin? Di vir de jî eynî keyfê bikin. Çima hûn di vir de jî eynî keyfê nakin? Aa, hûn îhtirazê li İslamê dikin, îhtirazê li Allah Teala dikin. Lê belê îhtirazê li însanekî weke xwe nakin. Erê. Yani em çi dikin? Ji bo ku zerara dinyayê berçav e pêşîn e. Lê ya ku Allah Teala cezayê ku bidê me ji bo ku ne pêşîn e. Êdî ji Allah Teala natirsin. Lê ji ebda ditirsin. Ebd ji ebda ditirse. Ji insana ditirsin. Ev îşçiyê ku têne vê derê zanin ku îş û karê wan li vê derê ne reqs û govenda, ne keyf û îstiraheta. Werin ji xwe re li vê derê bê wala em ê razin ber siha dîwarekî ji va dîwara keyfê bikin çênabê newno. Zemanê keyfê heye. Got tu çûyî mala xwe tu dixwazî êdî raz. Heta serê sibê tu çi dikê bike. Me ne tişt. Tu dirazê, tu betilê, tu reqs û govendê dikê. Ev patron eleqa xwe bi te nayênê. Lê got tu hatî vê derê eleqa xwe bi te tênê. Êdî em însan jî wekî ku em li ser erda Allah Teala em dixwin û divexwin wî em xuliqandina û ji me re pêxemberek, qanûn û nîzamek, kîtabek şiyandiya, em nikarin ji çerçeva wê kîtabê, wê Quranê em derkevin. Çê nabe em bi ser û dilê xwe bin. Bi kêr nayê. Divê ku em vê derê zanibin. Rabbê alemê dibê wema xelaqtul cinne wel insa illa liyabuduni min cin û însan ne ji bo tu tiştî illa ji bo ku ji min re taat û îbadet bikin yanî ebdîtiyê bikin. Lê çawa van îşçiya li vê dirê ji patronê xwe re, ji mutehîdê xwe re, ji çawîşê xwe re, ji formênê xwe re îtaetê dikin, lê çi qanûn daniye ber wa, çi quralê vê şirketê daniye ber wa qebûl dikin heta perekî maaşekî bistênin. Eynî wilo dibe ku em êdî însan hemû em mutehîd jî û tevlî îşçiyê xwe û tevlî dewlet û serokên dewletê zilamên dewletê dibe ku ji qanûnê Allah Teala re dibe ku teslîm bibin. Ey mutehîd tu musade nake ku li vê dirê îşçiyê te dev ji îş berdin û li gorî keyfa xwe hereket bikin ne wilo. Ê naxwe ey mutehîd tu jî çênabe ku tu dev ji qanûnê Allah Teala berdê tu bê ez ê bi îş û Karê xwe li gorî kêfa xwe zewqa xwe bikim. Ev îşê ku tu bikê gava ne li gorî Îslamê bê, qîma Allah Teala nayê dibe ku tu nekê. Bê çawa gava ne li gorî te bê, ne bi izna te bê evan îşçiyan nikarin hereketekê bikin, dibe ku tu jî û em însan hemû em di çarçeva Îslamê de hereket bikin. Naxwe Rabbê Alemê wê li dinya û axiretê jî wê me ceza bike. Lê belê cezayê Allah Teala ne wilo bi dest xwe re, ne bi zû bi zû ya, bêhna Allah Teala feraha, lê ku bela û ezab şiyan jî pîs dişê. Êdî Allah Teala şiûreke wilo bidê me ku em zanibin ji bo çi Allah Teala me xuliqandiye, em ji bo çi hatine vê dinyayê û em ê bi ku ve herin dîsa me hene huzûra Allah Teala û wezîfa me çi ye, em wezîfa xwe em pêk bênin li gorî qewet û taqeta xwe. Me di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum we rehmetullahî we berekatuhu.